Evar baş, dem baş, hum be xeyr hatin bernameye min tembura mitrayı. براسیمت به ویدیو که خوشکک me هیجا جمعه شاند که ریوبرا حس کرده دایا ویگاوی لستانبولی روشا که مشکی دوی واری دا جمعه شاند مجی خواست که از فارا پروک وقتن میوانک من که من ماك بري ما قال كربو نقول فو خوشكا هجرة خوشكا عيسال بباب ميوانا برنامج من وقت استرامبيش وقت هنرمند ويجي قلت باشا ما و بيواندي بقال هفكر لإيرو روجاك تايبتا جبو من لا تايبتا جبو جيني كردان براسي جي روجاكي نه تایبەتە ji ber ku jinên Kurdan her ket dane herê heştê adarê ji bo dîrokê li ser dûrokê pir biwate ye lê ez ne tu carê ne li vî gorê bime ku mirov tenê jinên Kurdan îro pîroz bike. Wek din dîsa jî me xwest awayekê vî rojê pîroz bikin lewra em meyvanên xwe hemû bînin ser ekranê bel hûn bi xêr hatin Spas. Gelek spas. Spas dikin. bel Navxêrê tabii. tu ji navxêrê de bî xweşka hêja yekem car ez wisa bêjim em bi stranekî dest pê bikin ji dengê Ayselxan dûre em yek û yek bi hev re we nas bikin ferm Ayselxan deng tune dengê xwe veke Bibore niha tê dengê mi? Silav û rêz ji boî hemî beşdarvana pêşî bêjim şeva we bi xêr hûn hemî bi xêr hatin û ên ku temaşe dikin ên ku bernameya me temaşe dikin hemî temaşevan jî bi xêr hatine spasiya we dikim ez xwe bidim nasîn û navê min Aysel navê min Borak hunermendim stranbêjim ji Bakurê Kurdistan bajarê Dûlemêrgê niha li Avrupa Parîs dijîm wekî te gotin jinên Kurd ne hewce ku mirov roja wan pîroz bike rastî jî hemû roj ji bo me wekî heştê adarî ne lê belê roja jinên ketkarên cîhanê carekadî hemû jinên cîhanê pîroz be em straneke dengbêjî dest pê bikin strana Nemir Eyşêşan lê bêmal wekî ji bo münasebeta vê rojê jî em stranên hunermendên jin jî bêjin pir baş fermo lê bêmal lê bêmal lê bêmal lê bêmal lê bêmal lê bêmal tinekînî wezê ji xwe ra daşlekim lê bêmal tu ne dirêjî wezê hewsa dilê xwe mantokê bajariya li bejna tekim lê bêmal tu ne sevî sevê meletiye salda zime paxula xuda bigerînim bêmal rokê remezanê bi
حروف ترق بتبكم بمال sevdalika çaveteme وسحيرنا بجناتما وربي ماي ليلي بما ظالمي وزي بما نبوم تصالي سالي مالا مشوتا تكوني مجي بيرا بردا تخورتي چرد سالی دینکر بردا چولالی sevdali kaçaveteme وسحيرنا بجناتما وربيم sevdali kaçaveteme وسحيرنا بجناتما وربيم gelek spas denk hoş her biji Her bir şey. denk de gelek hoşa brasti o kesetek de gelek hoşa brasti gelek spas memnun her habi Aysel Khan ame tül wetel verbibi sa ve godari mevan khandi nijbike Şermin Khan denk Keremke. بخير هاتي سرچواناتي Gelek ازانم spas. bu iro gelek mejil bu ibrasti Eyvallah iro çend rojun her tişser hev hatın netişkinabe hem de berxobedin hatta çend roje diji piştevi piçek aramdı be gerek kev hoşum digel ve ev denge hoş van jinin civan o heja o eze digel veme gelek spazdıkım rojeki vahada meriv kare gelek diş bebeje le cana gotun fayda nake yani gotun namine ku meriv revşe tarif bike yani jiboman heştadare ne tene rojeki ku meriv bişahi o begulan tene piroz bike yani rojek vahayi ku meriv çalak bunajnan o mafenjinan o tişte revşaheyi bine roje ve o herkes bu avayın cuda ev yektikin o tişteki baş eve yani tene bakın ve ki kurden em ve kurt her tiş pirozdikin dibecim ev heştadare roja berxodane roja bilindkirna dengejinane o rexistin o enku mafi murovira kardikin enku bir siyasetera kardikin evana gerek nişan bidin diyar bakın jibo na ku mafin jinan zedetir bakın çikirine çidikin çibikin o jibona ku jin li desilati li dinav organin siyasi bibe komelayeti bibe mercendi bibe yani ciğin bir yardariye da ci bigirin çikirine çi duazın bakın yani jibomun ev giringe yani bila şuna deh kesan ku bejim piroz be heştadare bejim me çikiriye yani jibomun gelek giringe ku diyar bebe çıkas ci dane jinan o çıkas habat kırne ku jin tekevin nav kar o ciye bir yardayine yani gelek caran jin gelekin dınav rexistinin sivil bibe rexistinin siyasi bibe o bu avayın de ciye desilatı bibe jin henelene dve kadı ku luğur bir yar tedayine o karejinan kompetansa jinan gelek caran tecibir kirne yani jibomun tiştin vaham em diyar bakın ez bekev hoşi Levantıştan binerim ku yeke beje valla lugor par me ve yeke kriye o peşveçun eve yani eviye tişti puçuk yani mazın yani tenem peşveçun nişan bıdın keyf ama vere ve kedi
ez slavên xuyên germ û rezdarî û hezkirinê ji bo hemî jinên Kurdistanê ji bo jinên dünyayê dişînim. Bi taybetî bi rezdarî jina Amînî bibîr tînim û Kurdên jinên Kurdên ezîdî bibîr tînim ku ev qas sosret hat serê wan û bûn qurbaniyê rêxistinekî pir vehş û kevneperest û barbar û vekî de jî jinên Anfal, dayîkên Anfal, Leyla Kasım, hemî jinên ku têkoşîn dane, Ayşe Şam ana me kilamekî gudarî kir, hemî jinên ku bi avayên cuda canê xwe dane û têkoşîn kirine û ji bo zarokên xwe, ji bo keçên xwe, ji bo kurên xwe rondikan rêtine. Ez hemîyan ji dil û can bibîr tînim û silavên xwe dişênim ji bo wan, ji bo ve. Gelek spas. Ez jî gelek spas dikim bi rastî Şermîn Xan. Îro rojek ku saye ku ez nakeme bi pirsên taybetî ku Şermîn Xan kiye li gor xwe dikarî bêjî. Li gor xwe dikarî bêjî. Şermîn Xan ez karim tiştê min 1984 da daviya 83 hatim Swêdê li ver 34 sal zêdetir kar kirim. Avil vekê mamosteya pêş dibistanê piştevî birêvebirê pêş dibistanê çend pêş dibistan bi hev re ez vekî şef vekî birêvebirê pedagojî û vekî şef berpirsiyar kar kirim. û min pirtûkek nivîsandiye li ser pedagojiyê, li ser interkültürê, pirtûka duvêm jî dirê daye divan haftan da ez barim heta çend hefteyê dî derkeve. Vekî de jî ez yek jî damazirînerê Komela Demokrata jinên Kurd ku duvê min komeleyê li diaspora a jinan pir komeleyekî çalak bû. Îro li ser vê komelê min dîroka li ser vê komelê min semîner da û wan çalakiyan bibîr anîn û gelek endamên kevin jî hatibûn. Her wiha ez yek jî endama Federasyona Diaspora Federasyona Jinên Diaspora Kurdistanî me di nav komîteya birêvebir da cî digirim. Merkeza sentera vê federasyonê jî li Finlandiyayê û her wiha kitêbxaneya Kurdî da kar dikim. Vek cîgira serok 20 salin ez li wirim û li gelek derên dî de jî kar dikim. Revenda Kurdistanî, Komîta Navend. Yani ez aliyê komelayetî da gelek dur û dirêj min kar kir û yek jî damazirînera Yekîtiya Jinên Kurdistanê di nav komîsyonê da vek seroka komelê min cî girt û li wir kar kir digel çend hevalên dî Bonyê, Zîlan û vekî dî berçem hebû. Yani kurtasî wisa bêjim dirêj jî bû vek agahdarî gelek spas dikim. Niha jî şîrketa min heye, şîrîka min heye. Semîner didim, perwerdekarî dikim. Mamostan ra semîner didim li ser babeta interkültür û pedagojiyê. Pedagojiya taybet ji ber ku ez vek pedagoga taybet li vir xwandina xwe xwandim. Awil mamosteyî xwandim paşê pedagoga taybet. Paşê jî bi salan di rolên cuda da kar kirim. û nava seroka federasyonê bûm, Federasyona Komîneyên Kurdistanê li Swêdê 10 sal 12 sal serokatî kirim û bi salan jî endama komîte karger bûm û hema bêje gelek tiştên wisa gelekî spas dikim. Ez spas dikim ji bo kedên te bi rastî ji bo hewlên te ku bi rastî jî gelek watedar e. Ez spas dikim. Ez gelek kêfxweş bûm bi naskirinê cenabê te bi rastî. Min jî gelekî spas. Gelekî spas. Her yek ji me bi awayên cuda her yek ji me bi awayên cuda
yani karkırne o dve merive kare jinan jibirneke iro seminera koda min minak nişanda kongra yekemin avakırna komele kongra yekemin rapor hatiye girtin ne nave komita karger hatiye nivesandın kesin ku jibo komita karger hatine hilbijartın ne organendi navtunene nenku eko hatine kongre navtunene yani tu navtunene rapor hatiye girtin o es şaşmam yani nave jinan tune yani tune dibin gelek caran loma dve em derxin peş nave jinan derxin peş karevan yani kare kudikin neko beheneki yani enku karo çalaki kırne mesela gelek jinenku iro hatabun kef hoş bun hemi nave van vur çıkar kırne o yani heni gotun çave met jibun ku em çil sal bere siupen sal bere si sal bere van karan kırne yani birasti dve kare jinan be hole o be ditin o be yani nırha kare jinan gerek hebe. Ciberku pır bir zahmeti van karan kırbun. Ez baş dediğim de beji ez ye bir salan elvir der ve valat dijim ku wasa min 13 سالی خو حتی هاکو از وسط چالکی آدمه لی من تجار نخواستی که از وقت جن وسط چالکی هم بکم من تنه خواستی که از وقت کرد چالکی هم بکم لی مخابن گلک جانداد بجن دجبر کت جنید و تو بیشتر ببی مگوتی یا نه جبر که از کرد Hatta olsa dibejin ezi dibejim na jiber ku jinek ku meri jimala xoder ke ve her civineki bile bejin. Le vakta jinek bi salan kasivan jivan zedetir gelek caran. Kar kırbe o kompetans heye, kar heye, çalaki heye. Vakta bejin valla jimera jinek havcı ezdi bejim herim bibinin kuçe tiji jinin kolan anda em jinek nenen yani nave me heye, kompetansa me heye, kare me heye yani ne tane hendik zede belki gelek kanji zedetir karkırne yani jibo hemmi jinandı bejim le disa cana rast evet iştetem ko dibejin jinek hilbijartın jinek vere divane jinek bila veneye da hebe bila jinek em jinek nenen em ez jinim jina kurdum navemin heye, baş navemin heye, kompetansamın o jibo jibo veji aynı tişti bejim. Yani jibo her jindi bejim. Loma dve em kabul nekin. Min jinji yek tişteme heye em dbejin tişti nabe. Bila nav ne bejin, bila usa bejin le hendi emin hatti hatta vedere ez dengi khod dikim. Ez dbejim na kabul nakim. Vakta eğer jinek de go hakaret jibu eviye hakkı dibijin çima hakareti ya hakareti jiberku ez jinek nenem ez jinim o navimin heye karemin heye çalakiyamın heye kompetansamın heye eğer jiber veye ke tu tişki duhazi kerem ke le eğer duhazi ve ki simbol yeke vere bimejiye ve hareket bike hum bejin runi ke hum bejin rabe hun çi bejin vekve bike ev jin ne ezim o ev çay tiş disek ne yani dafaz disek ne aha tamam efendim kır gele digelteme menji be her avay ligur nerine cenab-ı Tebras jiyam her vekmin o ez bağırım hem fikirin ku divem kabul nekin navime jinek deyinin yani jinek yek jimeci jinek nene herkes kompetansı cuda o karin cuda çalakin cuda o merivan da neke yani diroka komelaku iromin reser seminer da vanda bu her avayı
me xwast ronî bike min got ez navê hemiyan dinivîsim ez yek nav jî van dinakim eger karekî piçûk henî dikin û tînin heta ezmanê van jinan çi kirine çi nekirine ji konferansa Obo Nordisk Forum dibêjin ji Peking bêje û çalakî şano şevên mezin bixwe koro çêkirine bixwe folklor çêkirine bixwe zarokan folklora zarokan çêkirine rojên zarokan çêkirine lobî kirine yani sankî tunê gelek caran û ji bo rêxistinbûna jinan pir karekî baş kirine loma henî tiştene divê em bi înat derxin holê eger tê jî bîrkirin jî yan jî henî qîmet nadin yani yan jî nizanin lê gelek caran qîmet tunê divê me derxîne holê Kem asê zarokên me bibînin dayîkên me çi kirine bi çi mujid bûne meze dayîkên me hem zarokê xwe mezin kirine hem kar kirine hem xwandine hem karê komelayetî û çalakiyên wisa giranbuha kirine zarokên me bi dayîkên xwe serbilind bin ji bo van min söz dayê ez vê pirtûkê dinivîsim ji bo beşekî rêxistinbûna jinan li Swêdê ku bîngeha Yekîtiya Jinan û rêxistinbûna jinan di nav Federasyona Komediyên Kurdistanê de kiriye ez vê pirtûkê jî binivîsim ez mutlaka bînim holê yani bila neyê jî bîrkirin Belê belê Pirastî jî gotinên de zêrîn e wek ku tu li Swêdê jî ez Danimarkayê jî me me jî heftê aynı tişt erê gelek spas dikim gelek ji bo gotê te hêvîdar ku mêvanên me ku li vir û em bêjin beşdarên ku me guhdar dikin me têgeştine gelek spas dikim xweşka hêja gelek spas Aysel Xan tu li wirî deng tune Tu başî me guhdarkirina wisa yani rastî jî tiştên gelek balkêş Şermîn Xan rastî jî pir hêja û serkefti ye ew ku tiştekî min ji xwe şerm kir heta niha çawa min wê nas nekiriye di diasporaya Kurd da ew qas ji bo xebatên jina û em bêjin çalakvanekî wekî başûrî dibêjin çak û çalak jinekê çak û çalak her bijî pîroz dikim her bijî tu amade ye ku çekî mejiyê me bi dengê tenê xweş serçava ez cardiyeka bîçek deng bêjî û pişta wekî patporî bêjim Eger ji gula min bî li ser goraya min şên bibê heger qelem bêreng bibê li cayan te nabînim li li cayan şahit ay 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 ay
Gulam alam toye sabram alam toye Gulam alam toye sabram alam toye Haydi cane cane vay gulam alam cane Haydi cane cane vay kulil kalbagane Cavan digerinim evroten abinim Cavan digerinim evroten abinim Çendi dilberinim sevram alam cane Çendi dilberinim sevram alam cane Hayle cane cane vay gulam alam cane Hayle cane cane vay kulil kalbagane. Her biri denk xoş, biri. Hunji her bisa. Biri Li bana xwe dixwazim ji ber ku me nikarî li van nav derfetên teng de hinek temburvan an jî muzîkjena peyda bikin. Ji xwe li Ewropa muzîkjenên Kurd kêm in û yên heyî jî wextê wan te ji bo ji bo ku çalakiyên heştê adarê herek li deverekê bû. Wisa Gamtu neden gete gerek xoşe. Her biri. Ecar em biçin ser Şîndar. Şîndar xan kiye? ایوار باش تم باش وره سلاورس از جاوی دا سپاسی خوش هوالا evin بکن کومه دا خوندی دی برنامه از شیندار جن سبینا مردین اشتایت بوم an hali merdini dijim u koordinatora gıyrete ya merdininin mesela ve gıyret xabatan demeşinim vakide jiyanamın geçamın heyi beri anha heval evindi teval o zamana dit şükran az dakhabtum odaya عند زيارين çandiniye dakhabtum vakidin و افسالك منك واستبل غيرت بومه ما قصكو ام غيرت منك بدن ناقرن و هناكي اموجي ناسبكن و هناكي برفتر ببن جبروي هاوي ام تبلوغم و روجا خيشتي جنين جهاني روجا داري روجا خيشتي تبلوغ ببورين روجا خيشتي اداري جنين جهاني پیروز دکم و کسیم کدوی روزه دا جان خود پیدا کردن و آنها ببیرتینم و سالانه کسیم کو جان خوشبوی آخو خوشبوی آزادی و ولاتی خود پیدا کردن از آنهاش ببیرتینم بناسینا و ترکیب خوشبوم از غیرت نک بدم ناس کردن غیرت چیه جبوی آوا بویه از جی زانم خیرت فوندیشن چیه جبرکو از جی اندامک جوانم لی من خواست کتب بی میوان کتب اصاق قلبی که فرو سپاس بکم غیرت چیه ارمانجای چیه جالیه که هاتیه آوا کرن و دکیجان ساله ده هاتیه آوا کرن غیرت 2014 ده جالیه کسی که هاتیه آوا کرن داوی ده برفره بویه داوی ده چرالیه جهان بلا بویه خمزن کریه به هر هاوی کتیه به هر هاوی گلک والین هشمند و درخواست کتن بین باندورا غیرت جبركو غيرت قد اما جاوي قزنجيه نينه تاني هولدان پشتگیریا گره خود خوازم غيرت آنها
ji çaraliyê cîhanê li welatê Ewropayê bigir hetayî Bakurê Kurdistanê xebata dimeşîne ji bo gelê xwe ne ji boî popülîzmê ne ji boî navmezinkirinê ne ji boî berjewendiyê kesayetî tenê ji boî gelê xwe ji boî welatê xwe ji boî gelê xwe yî bindest û herî jêrîn ava bûye û evaya çend sala tişta ku ji destê watê tişta ku nemimkûn be jî pêk dînin û tişta ku ji destê me tê em bikin gelek baş lê îro dedî tu wek mêvanek jin li virî erê ez jî wek min gotê Xêret Foundation gelek tiştê baş kirine lê tu wek jin di wir saziyê de xwe li ku dibînî wek jin ez ça dibînim di ûta jinê de ji em bêjin dedî îro roja heştê adarê ye ew savêjim belê îro ji boî me jî ji boî jin hemû cîhanê pir giring e ez xwe li çawa xîret dibînim û rola min xîret çi ye ez vêya dixwazim bînim ziman wateya xîret ji xwe tê ser rûmetiyê û tê ser wateya hewildaniyê azweriya piştgiriyê û dilsoziyê xîret ji boî jinê herî giring ew e ji xwe di hebûna jinê de xîret heye rûmet heye xîret bê jin nabe jin bê xîret nabe yani ne tenê ser yani ez wisa difikirim baş bû min xîret nas kir û ez tevlî wa bûm ji xwe dema ku min bihîst ewlê min ser medyaya civakî bihîst û min dît ku gelek heval tevlê dibin dilsoziyên wêna berfireh dibin gelek dibin min jî got çima ez navim yek ji wa û ez çima ne li gel gelê xwe me divê ev tundî desthilatdariya li ser gelê me pêşemberî li ser jinê li ser zarokan li ser dê û bavê me li ser welatiyê me te rabe yani bi her hawî tişta ku ji destê me tê em kêm nakin gelek spas Şîndar can rastî ez jî gelek şanazim ku ez li gel we me em pehevra karek xweş û baş dikin ez sa difikirim em jî pir kêfxweş gelek spas Elîf xan tu li virî Elîf birim êvar baş êvar baş Elîf xan çawa yî başım gelek spas min baş bir alo pardon dengêm tê deka xwe bide naskirin ji bo me ez yek ji bursiyera Enstitûya Kurdî me li Fransayê beşa ziman wêjeya Kurdî de master di duyê de ez xwendekarim lî Nalcoyê dixwînim zanîngehê Nalcoyê dixwînim ez jî ji Bakurê Kurdistanê me ji Mêrdînê me yani berî her tiştî ji naskirinê zêdetir em binêrin çû guherî em her sal tilîliyan bi govandan em heştê adarê pîroz dikin bi min perspektîfeke xelet e heştê adarê berî her tiştî ez jinên ketkar jinên şervan jinên gol berxwe dane ên Kurd pîroz dikim paşê roja jinên cîhanê pîroz dikim berî her tiştî ji ber ku ez Kurdim û gelêm bindest e û jinên Kurd ti cara bindestin ez dixwazim destpêkê de roja wan pîroz bikim jinê ketkar wekî got mamoste Şermîn bû got herkes dibêje jinek ser navê jinekê diaxivin min xwe bi navtenê nedir
de perspektifan, de realite jiyane de tenê wisa. Romanan de jî, de edebiyata Kurdî de jî, de edebiyata cîhanê de jî herkes ser navê me diaxive. Em ser navê xwe naxivin. Navekî me tune ye. Jinek tê dayîn, jinek tê kirîn, jinek tê yani em ji amûrê objeyê em derneketin. û ez dikarim çî dibêjim, yani mixabin berî her tiştî li Kurdistanê jina Amînî hate kuştin. Ne got jin bû hate kuştin. Berî her tiştî ji ber ku Kurd bû, paşê jin bû hate kuştin. Em vî awayî divên binêrin. Ya duyem dema ku em li cîhanê dinêrin ti welat nîne ku mecbûr dimînê xwe bide nîşandan ku tê kuştin. Gelê me tenê tê kuştin. Yani em delîla jî nikarin xwe buha bidin nîşandan. Em têne kuştin. Berî her tiştî bo ku Kurd bûn paşê Ez qazı wisa hestên yên wek de wisa hez dikim. Lê hêvîdarim pûç nebe. Yani hest çêdibin dora din dimirin. Hêvîdarim yakte nemirin. Divê pûç nebe ji ber ne tenê yani neyê min tenê. Gelek ciwanan, gelek jinên Kurd. Îro Rojavayê Kurdistanê şer heye. Jinên êzîdî 5000 jinên êzîdî hatin girtin, bûne sîr, bûne gulam, hatin firotin. Îro jinên Kurd Rojavayê Kurdistanê raştina Keleşkînovê û li hemberî Daişê, li hemberî desthilatdaran, li hemberî hovan şer dikin. Ew dayîkê Kurdin, jinên Kurdin. Em dikarin bi sedan mînakan vî awayî bidin. Yani heştê adarê îro fikrî mewqezê karibim çi bêjim. Ez nikarim bilîlînim, ez govendê jî nikarim bikim arast ji ber ku ev ne roja lîliyandinê an jî kulîlk dayînê ye. Mamoste Şermî jî gelekî rast got. Ez jî mîna wê difikirim. Vêm perspektîveke dî li jiyanê binêrin. Ev ne roja hezkiriyan em kulîlka bidin ev. Em dikarin çi bûgeherînin. A girîng ew e, em me çi li xwe zêde kir. Yani ez dema ku dayîka xwe dinêrim û li xwe dinêrim cudayeke mezin heye. Yani dayîkek ku heft zarokê xwe bê bav mezin dike. Yani mêrê wê dimrê heft zaroka bi tena serê xwe mezin dike. û destpêkê de tim dibêje bixwînin. Yani ji mêran zêde tir dikot, ji kurê xwe zêde tir dikot keçê xwe bixwînin. Ew ne armanca zarokê xwe keçê xwe ji zewacê azad bike. Dixwest keçê xwe ji bindestiyê azad bike. Yani ew perspektîveke yani mirov dema ku li wê dinêrê û jinê Kurd dinêrê rastî jî jinên Kurd nav jinên cîhanê de cêwa gelekî cuda ye. Elbet gelek mînake dî hene em karin mînakê wayî dî bidin ê arîstokrat ê burjuva em karin Jane Austen bidin em karin Simone de Beauvoir bidin gul vê derê alî feminîstî rexistineke gelekî mezin çêkiriye ê li vir karin kürtajê bikin bi saya bi serê wê çêbûya. Lê îro li Kurdistanê jî bi saya serê jinên Kurd bi sedan zarok mezin bûne. Dane xwendin bi tena serê xwe. Her bijî li gel gotinê gelek spas. Em dinêrin çû guherî, tiştek neguherî. Îro dayîkên Şemiyê her roja Şemiyê diçin li hemberî Galatasarayê li faîlê meçûlê xwe digerin. Çû guherî, tiştek neguherî. Çima dayîk? Her tim dayîkin, her tim jinin. Ev jî nasnameyek e ku bi dayîka ve kirine. Yani jin bûna xwe bi dayîkbûna xwe didine nasandin. Ew jî perspektîveke xelet e. Divê destpêkê de wekî jin lê binêrin ji ber ku ew jin e. Simon de Beauvoir tim dibêje tu wekî jin nayê dinyayê. Tu dibê jin. Çünkü zayenda civakî ew e te dikê jin yani. Gelek spas gotinê me ew xwaz bûn. Gelek spas. Me gotinê te jî gelek baş godar kir. û gelek spas dikim ku beşer bûna te. Aysel Xan tu li kî? Li virim. Tu çi dibêjî? Ez çi bêjim rastî jî hêstiyar bûm li piştîvan gotinên xweş li ser jinê hatin gotin. Rastî hêstiyar bûm. Rastiya jinê di civiyaka Kurd de çi qas diyar e mirov
Careka di dibine careka di mirov çavên dibêjin ya çıplak yani çavên gazî mirov dibîne spas bajinên ku ew qas xwe pêşê xistin û biriya civakê jî jinên wisa riya civakê jî diguherînin civakan jî pêş dixin ronî dikin yani ez bêjim ser navê xwe spasiya wan dikim wan jinên ku çalak hertin her bir şey. Hemen ha klibeki guhdar bikin. Ferm. خوش زنگ خوش راست bas Ayzar Xan te vêgavê dikî wekî dijî ez aniha li Parîs dijîm li Fransa Parîs dijîm ev 2 sal ji welat derketim pêşiya wî jî hema bêje hem li Başûrê Kurdistan bûm hem li Bakurê Kurdistan bûm tim jiyana min di Bakurê Kurdistanê û Stenbolê derbas bû
نها عبدو سال لأوروبا دجي مف سالوني بيجي لفرنسا باريس دجي وصا ويك بنابر بنابر بله gelek başa em tiştekî wiha bikin rastî ez gelek kêfxweş bûm ji bo beşdarbûna we wisa xulek derbas bû kê maye ku bibe bi saetek wekî jinek Kurd ez li derveyê welat bêjim her bêjî ji bo we ji bo kerên we ji bo ku hestên we ez wa bêjim yek û yek we pîroz dikin ne ku ji bo îro lê ji bo kurdewariyê ji bo netewperestiyê ji bo hewildanê we gotinekê we heye Gelekî spas ji bo tejê ji bo ev program ji bo nasîna wan xuşkên heja gelekî spas û destxweş her serkeftî bin spas ji bo Çarpel Medya jî gelek spas Ez jî spas dikim min we nas kir min jî wan nas nedikir gelek baş bû ku gavekê min Kurdistanê bin rûnişt bin me çavekî xwar xweş bû gelekî kêfxweş bû mêvanek me din jî hebû bêguman ku wê wisa bi zindî mere bûye lê xuya ye ku nikare beşdar bibe ji bira got ez ê kevim der kolanê Stenbolê û wisa xwe beşdar bikim we Kurd nekare beşdar bibû bi navê dewlet serxwebûn erê lê wek din ez spasî ji bo we dikim û stranekî dawî ji Aysel Bêzin û klîbekî dawî ji Aysel dîsa guhdar bikin em tewa bikin Ez jî spas dikim ji bo bernameya te ji bo hemî beşdarvana rastî jî ji bo min demekî pir xweş bû û nizanim çawa derbas bû ji bo min wekî 5 deqe ez beşdar bûme ez spas dikim ji bo rihê wê kurdewarî rastî dema ez behsa Kurdbûnê û kurdewariyê dikim dibêjim ji xwe Kurdbûn tiştekî gelek zehmet e û jin bûyîn tiştekî zehmettir e ji Kurdbûnê dibêjin ku tu însanekî yani carna henek dikin dibêjin ku tu nijadperestî dibêjim nijadperestî çi ye li gor we nizanim lêberê ez Kurd perwerim yani ez nirxên xwe diparêzim nirxên Kurdbûnê diparêzim dibêjim wisa be o dîmena pişt Elîfê jî rastî pir ciwan e îro yani çavê min wekî yani wekî şewqekî da mala me alaya Kurdistanê alayekê pîroz e rastî em bê stranekî stranekî Nemir Mihemed Arif Cizîrî bêjin û pişta jî hûn dizanin careke dî spas şevekî xweş wextekî xweş ji bo we hemî ji bo hemî temaşevanan hemî beşdarvanan ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal çavê te reşen xumarîne biskît dirêjin elîfîne serê keçikê çilo çerkezîne ava beşete cizîra botan te o dilerine vay leme leme wezin kabilê gundaday pîr bûme xîzan bûme bêmal bûme meştelek eleş dosta birevîne
ay eylemen. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal. Ah ay delal. Ahlo amrimin oy. Ay delal, cihayı bilen belekine, cevanini ve şeve vere berseri men o hamu khiyal edileme brevine, vay lemeleme. Begre destemi keçike, min evdalel meksire, de kabile gunda da begerine oy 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 delal ay ay lemen ay delal ay delal ay delal ay delal ah ay delal ahlo amrimin oy. Her biri burası, her biri. Gelek Tu heyecay. Gelek heyecay. Gatlerin hon hemi jinin kurt heyjana. Boy hemi tişti spas. Yek u yek slavlu jibua dikim. O slav jibu beştarin ku legel bune. Jwa haz dikim. Ji Kurdistan hez dikim. Ji zamanê Kurdî hez dikim. Şev baş, dem baş, Kurd û Kurdistan. Şev baş. تجي وك من
ما